Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Bilid min Xwedê Rabbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahim fesebrun cemîl wellahul musteanu ala ma tesifûn. Sebrun cemîl heva wextê Yûsuf aleyhîsselam birokê gênde birin û çekirin derik dûr û hatin bi bavkî xwe re gotin bavê me Cinawir lowîte Yûsuf xwar, Ye'qûb aleyhîsselam îno nekir. Elmuhim vi derê Ye'qûb aleyhîsselam got çi? Got fesebrun cemîl. Yanî tiştî wekî sebir ebeden ebeden tine ye. Ez ki tiştîkî bi we re bibim ê qenotê min dibînê bilo tefeul ser çê bibê rabit belo bikin vê fîdyo ê lê sêr dike mubaşereten îcab kin û neşir pê din nov mewaqe û der bilo milet fêde jê bibînin Subhanallah mihê rûji xelas bî yanî tefeul nemo berê dehe hezar 20,000 mere li fîdyo min sêr dikirin nokno pênsidî hezarî 2000 Sonke mihê rûji xelas bî îbadetliqiyo xelas bî nemo yanî hewa Hesbinallah ve ni'mel wekîl. Berêd min îbadetliqiyo bi şekil daîm heta mirinê gerek însan ji Rebbê xwe re bike. Ne innî fî wextik mueyene bes royî înê em li mê kin li mê înê ew bes wextê li mê îdê ew meselen bes wextê mihê rûje na îbadetliqiyo gerek însan tim ji Rebbê xwe re bike heta mirin wekî Rebbil Alemîn gotî Bismillahirrahmanirrahim Fe'bud Rabbeke hette ye'tiyekel yeqîn heta mirinê ya însan dike îbadetliqiya ji Rebbê xwe re bike. Hîro dengkirinê me ser sebir Pêxember aleyhî efdalus-selatu wesselam bi me re got hedîsê xwe Innî es-sebr ala thelath merahil Es-sebr thelath enwa Sebir bi xwe sê nû sebir heye Es-sebr anil measî Es-sebr ala t-ta'a Es-sebr ala l-bela Noko hîro însan em bibên meselen însan konê herî zînet li xwe bike, tiştî herom bike, konê oraqîyo vexê, konê perî foîz bixê, konê meselen êlê filonî filonî bidê, vê îşî nokê, menê çi? Ji Rebbê xwe ditirsê, yanî ji Rebbil Alemîn ditirsê û vê îşî nokê. Em bibên meselen hîro konê perê foîz bixê ew bidê nodê û sebir dike ser vê tiştî, bi kon fuqarayê û mihtoc e û dîsa perê foîz noxê xêr e ji tirsê Rebbê xwe. Fe vi derê wextê sebir dike Rebbil Alemîn ecir û sewab jê re yazmîş dike innî vê însana sebir kir û perê heram nexwar işmê mi da. Hîro tu konê herê meselen zînetliqiyo bike îşî heram bi jina bike tu nakê tu ji Rebbê xwe ditirsê tu dibê ez ji Rebbê xwe ditirsim û dest te ketî û te nekir menî çi û te sebir kir te got ez ji Rebbê xwe ditirsim û tu sebir dike ser vê tiştî tu xwe dûr dike ji vê tiştî heva novê xwe es-sebr ser çi en el-measî yanî tu konê gî bikê welakin tu sebir dikê û tu vê îşî tu nakê menê Rebbê xwe û menê dînê xwe tu nakê fe heva tiştîkî pir rind e û tiştîkî pir ezîm e. Îzen es-sebr anil measî no'ê diddî ye es-sebr ala t-ta'a sekin hîro meselen mihê rojê tu rojê digire mihok temam e tu xwe tî dikê û tu xwe birçî dikê û xêrî te dixwin û vedixwin. Xêrî te dixwin û vedixwin û rojê nagirin. Dibê hev çi rojî ye, hev çi limê, hev çi îbadetliqa, çi kî çi diyê vê şono dikin neûzû billah ser vê şono ê dikê. Her kesî vê şono dikê neûzû billah min xedebîllah. Fe îzen hîro xêrî te dixe û vedixe û te jî rojê girtî. Xêr e tu ji Rebbê xwe ditirsê, tu ji Rebbê xwe hez dikê, tu îbadetliqiya tu ji Rebbê xwe re dikê. Hevo dixe û vedixe, tu konê bixe û vexe, bes tu sebrê xwe bi Xwedê didê û tu sebir dikê, menî çi? Innî tu dibê aman gunakariyê ez nekim, tiştê heram ez nekim, rojê xwe e nexim. Tu rojiyê digirê û tu sebir dikê ser tîbîn û birçîbîn menî çi? Menî Rebbê xwe. 5 wext li mê tilmî dike, meselen yek coro dinê sor e, ovê sor tu ovdoz dike, 5 wext tilmê dike li miyê xwe tu dike û li miyê xwe tu ber nodê. Tu li miyê xwe ber nodê menê kî? Menê Xwedê Rebbil Alemîn. Tu li mê dike û tu sebir dike ser ovdozkirin, ser qiyem lêr, ser li mê sibê, tu şev meselen tu ro dibe îla xêr zalik. Fewelîzalik îbadetliqiyê wextê tu dike ji Xwedê Rebbil Alemîn re, Xwedê Rebbil Alemîn ji te hez dike. Heva navê xwe es-sebr ala t-ta'a ne bes ser meselen înnî li mê û rûji ser goşt diko. Heta însan derê hecê çend rû dimînê meselen noko wextê hecê Xwedê nesîbê gişt diko bike îşallah em herin molê Xwedê Rebbil Alemîn el hec înşaallah qismetê ummeto Muhammed gî bike sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme emîn ya Rabbî. Fe îzen hecê tu derê hecê xwe dikê meselen tu mesref dikê û tu sebir dikê menê kî? Menê çi? Menê Rebbê xwe. Menê Rebbil Alemîn tu we dikê. Fe îzen es-sebr ala t-ta'a tu yê xwe çi qasî îbadet li xwe yo heye îş heye meselen tu pê dikê tu pê xwe ji Rebbê xwe tu nêzîk dikê. Et-ta'a yanî meselen emel û tu sebir dikê vê ser vê tiştî heva navê xwe es-sebr ala et-ta'a. Ê selef es-sebr anil measî tu konê meselen tiştê heram bikê tu nakê îşmê xatirê Rebbê xwe û îşmê xatirê dînê xwe tu nakê û tu sebir dikê û ê di diyê tu îbadetliqiyê ji Rebbê xwe re tu dikê û tu sebir dikê. Nû'ê sisê çi ye? Es-sebr ala el-bela Es-sebr ala el-bela Hîro meselen meselen quçkê te nabê. Hîro meselen nexweşî pîs Xwedê neke bi te re heye. Hîro meselen tu timî nexweş û misteşfê de. Hîro tim bela meselen tê serî te. Quçkê te mirine. Meselen tiştî nî meselen malê te heye malê te pêşî te xeribî. Gî şûnê xwe em hîştin em hatin vir de wê de seke çi hatî serî me û çi nehatî serî me elhemdulîllah ê hewşê xwe heye ê milkê xwe heye tişto cem ginde heye gî me şûnê xwe hîştin û em hatin û dîsa em ê sebrê xwe bi Xwedê Rebbil Alemîn didin û em dibên aman ya Rebbî sebir bi me de em ser vê tiştî sebir kin. Feîzen es-sebr ala el-bela yanî vê tiştino gî navê xwe bela ye. Hîro meselen tu li mal de tu rûniştî, xeberek ji te re hat, Xwedê neke loyî te hadis kirî, Xwedê neke loyî te meselen mir, Xwedê neke loyî te meselen nexweş bî, ketî misteşfê. Vê çaxina sebirî însên xweyî tê. Çû xweyî tê? Hîro meselen telefon te kirin, bi te re gotin filan, wellahî filan îşî hat serî loyî te, kulfetî te, malê te, vê çaxina îmanê te bi Rebbil Alemîn bêli dike. Tê bibe Elhemdulillah lê no, tê bibe Inne lillah we inne ileyhî raciûn lê no. Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm We beşşirîs sabirîn ellezîne îzâ asabethum musîbe musîbeten qalû inne lillah we inne ileyhî raciûn. Fe Pêxember aleyhîsselâtu wesselam Pir ehadîs hewl do ji me re ser sebr. Rebbil Alemîn divê ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mizgîn ji ummetê xwe re bike ji ehli sebr vano di ê sebr dikin belok hat serî wan îşik hat serî wan û sebr dikin dibên înne lillah we înne îleyhî racîûn hevno ecrê wan çi ye cem Xwedê Rebbil Alemîn hîro meselen kulfetê te kuştin kulfetê te meselen îşik hat serî ginde Noko vê rûna meselen jinkek bi min re deng kir, kulfetê ginde mesûmê fiqêre îşik hanî serî ginde çend mehe yanî kulfetê xwe mefqûd bî kulfetê ginde ba'dî heft heyşt mehe çend mehe xeber jê re hatî innî kulfetê te î mirîye Hisbînallah we nî'mel wekîl de bi çi tiltûnî mirîye çi bîye çi nebîye Robî min ro deng kir got şêxê min hano çiçikê ser sebir ji me ro deng kir ez sebrê xwe pê wînim xakê min mizgîn ji te ro însan wextê hîro sebir dike û dibê Elhemdulillah we înne lillah we înne îleyhî racîûn Rebbil alemîn dibê çi dibê çi dibê melaîketê xwe re dibê înzurû ye melaîketî îla ebdî keyfe ennehu seber Keyfe ennehu isterce'enî, Ya melaîketê min, sakin ebdê min hîro meselen xeber jê re hat kulfetê ginde miriye û dibê çi? Ebdê min dibê çi? Dibê Elhemdulillah, şukur ji te re ya Rabbî, înne lillah we înne îleyhî racî'ûn. Hîro meselen jinik. Vê mêrmo hesbînallah we nî'mel wekîl de Xwedê nesîb kir ê bizewice. Meselen qiçkî gindi sêwi mon hesbînallah we nî'mel wekîl ser qiçkî xwe ê kêrûnê ew bizewicî hevo îş lê diftilêyonî. Ne herom e tu here bizewicî ho. Hinek hene meselen kulfetî gindi dimrin dibên ekê ser qiçkî xwe rûnim e no zewcim. No, ne şert her bizewci û heyotê xwe seke. Tu kê ser qiçkî xwe rûne Xwedê ji te rozî be tu kê bizewcê hevo heyotê te ye. Feîzen wextê însan xeberek dibîsê innî kulfetî ginde kuştin, kulfetî ginde mirîye, dêkê ginde mirî, bovkî ginde mirî, ketî misteşfê, loyî ginde nexweş bî, nexweşê ser'e vayî oxirê tê win zanin sewabê xwe çi yê, cinnetê. Dikevin cinnetê vê hîsab vayî timî nexweş i. Pêxember eleyhî selatû weselam dibê vayî timî nexweş çiqasî ser rûçikê erdê dimeşê, guneyê ginde tine yê Xwedê kî jê re af kirî. Eyî însan musîbetek, belok, eyî îşik were serî we, Xwedê Rebbilalemîn gunê we pê af dike, Xwedê ji we hez dike, Rebbilalemîn. Fe vê tiştî wextê tê serî însên, vê çaxna îmanê te em ê sekin, sebrê te bi Xwedê Rebbilalemîn em ê sekin, çi ye? Fe welîzalik bibin elhemdulillah. Bibin inne lillah we inne ileyhî racîûn. Lillahî ma a'ta, lillahî ma axad. Xwedê Rebbil Alemîn çi didê me re, konê ji me re bibê. Quçik do me, konê ji me bistînê. Mol do me, konê ji me bistînê. Sihhe û afiyet do me, konê vê sihheto ji me bibê. Em nexweş bikin. Yûnî gîb destgêndî ye. Bes mesele vir çi ye? Innî sebir. Ti kê sebir kê û ti bibê Elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Ecrê te çi ye cem Xwedê Rebbil Alemîn? Innî gunê te gî af dike û royê qiyometê ti dikevê cinnetê bi hevolê Pêxember Muhammed aleyhî efdalus-selatû wesselam vê hîsab. Înnema yuweffallahu ecre's-sabirîne bixeyrî hîsab. Însan royê qiyometê, meselen însan voyî ehl-i sebr dikevin cinnetê vê hîsab. Hinek hene derin dikevin cinnetê, mehşerê melaîke vano vediqetînin nov mehşer hûn zanin milyarat mînennas, trilyonet mînennas Royê qiyometê însan êkî hebis, Subhanallah herkî însan pir e. Dibê melaîke tên vê însana vediqetînin nav mehşerê de û dibin. Fe viderê milet dibên çi? Dibên ya heltera hevno kîne, ya heltera hevno kîne kudo derin? Kudo? Melaîke ê bibin innena na'xuzuhum ilel cenne ê kî herin têkevin cinnetê ê bibin hevno kî ne enbiya û murselîn ê bibin no hevno ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hevno ehli sebr dikevin cinnetê vê hîsab. Fe îzen ser belo, ser taat, Enîl measî, bila sebrê te hebe, îmanê te hebe, hîr û perê te çûn, hîr û malê te çûn, hîr û kulfetê te çû. Yanî însan hîr û siba kî şax bêt illem êkê bimire, gî şûnê xwe êkê bêlê û here. Fewelîzelîk, bila sebir cem te hebe. Pêxember eleyhî selatû wesselam qiçkê gindi gî mirin, ewlodê gindi gî mirin. Yek yek mirin sallallahu teala aleyhi we sellem. Hesê xwe nekir, qiçkî gintê ê toliyê Îbrahîm şeş heft solî bî. Wextê mir, Pêxember aleyhi selatu we selam rûnişt û biloyî xwe kir hemîzê xwe, mirî bî Îbrahîm. Çîçkê gurê ginde hat, dilûpa ji rûçikî ginde herikî sallallahu aleyhi we sellem. Fegotin ya Resulullah heta tu didegirî? Qale inneme dem'u rehme, yanî çîşkê gêrê me ro were bi edeb, meselen bi usûlê xwe, bi Rebbê xwe re, ne innî tê bi qêrqêrkê, meselen jin hene dinalînin û kilama didin û şûrê ew dikin, neûzû billah, şûrê nexweşê yanî bi Rebbê xwe re dikin, ya Rebbî te kes nedî illem ez, te xêr lawî min bir, ya Reb te xêr hana kir, te vê şûna te kir, te î'tirad kir ser hukmê Xwedê Rebbil Alemîn, wel'iyazû billah. Emma Meselen, tu bibê elhemdulillah girê te hano bi edeb bi usûlê xwe tişkî hat girê te hat tu şewitî hevo emrik adî ye tê bibê elhemdulillah inne lillah we inne ileyhi raciûn Pêxember eleyhi selatu wesselam got innel eyne letedme girê mero illem tê we innel qelbe leyehzen We inne ala firaqike ya weledî ya Îbrahîm lemehzûnûn, Yorim gunê, yorim girê me ro tê, yorim dilê me dişewitê, yorim em heznî ne innî ti yonî ji dest min do çû, welakin la neqûl illa ma yurdîllah, ûa em tiştî nabin illa mişûrik Xwedê Rebbilalemîn pê razî bibe, li me razî bibe, çi ye? Inne lillah we inne îleyhî racîûn. Îzen hîro loyî te nexweş e, hîro loyî te dernok e. Hîro meselen sihir ji te ro kirine, dest sihro te ne bi te hole, çav ser te heye, boyî cino bi te ro heye, mesela voyî oxili tê, ti timî nexweş i, ti timî li misteşfê do, qiçkê te nexweş i. Bi heyatê xwe de wekî dibê te ti ew nedî, elhemdulillah ala kul hal, ti meselen Para mesela dest te do derin. Îşinî tê serî te. Yanî çi bi te re çêbî çê nebî bibe elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Ecrê te û sewabê te cinnetê înşaellah. Û çi qasî gunê te heye Xwedê Rebbilalemîn gîş te re af dike. Eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi qasî sebir kirin. Çi qasî ji eshabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kuştin û şerjê kirin, sebir kirin heta dînê me gîşt me. Win ji vê tiştî zanin lê no. Pêxember aleyhi selatü weselam dibê eşeddukum belaen el-enbiya thummel emthelu fel-emthelu fel-emthel. Fe Xwedê Rebbilalemîn sebir qismet meke. Xwedê sebirî mede înşeallah. Ê min ba'dî Xwedê Rebbilalemîn dê ko min bî rehmetî. Wextê telefon ji min re hat innî dê ko te hadis kirî bi salonê de Xwedê rehmê xwe lê ke. Min 20 yek dibê çi dibê mebên miriye. Wextê min 20 li cido ez rûniştim. Hevo berî nokno bi çend sal li cuda rûniştim min tehmil nekir. Bes min nego ya Rebbî te xêr wekir. Hûn zanin min got çi? Min ev ware dibêm dê ko min ba'dî Xwedê Rebbilalemîn. Min got Elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Birokî min rehmetî berî dê ko min bi çend mehe mir? Bi şeş mehe. Yanî hîn ji sedmê silef do Ez xelos nebîm, sedmê didiyê hot min dêko min. Du wî ra sedmê bavkî min hot min. Elhemdulillah her sê ko pişt çavê min çûn, min ti şûro nekir illem şûr Elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Birokê min rehmetî bî, du wî ra bi şeş mehe dêko min, sedmê didiyê, sedmê yekê birokî min, sedmê didiyê dêko min rehmetî, sedmê sisê bavkî min, Min nego tişt, min nego illem elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Du wî re sedmê xwesî min, ê apî min berî wî gî ser hev, gî ser hev ho. Min der nedikir, min tişt nedigot. Min digot lillahî ma a'ta lillahî ma axad elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Sebrun cemîl wellahul misteanu ala ma tesifûn. Elhemdulillah. Vê tiştî ji me re re dimîne wextê însan dibe Elhemdulillah we inne lillah we inne îleyhî racîûn. Vê tiştî ji me re re dimîne birêd min. Bila sebirê we hebe. Timî bibin Elhemdulillah, timî bibin Eşşukru lillahî Rabbîl alemîn, hemd û şukr ji te re ya Rabbî, ser gişt û ko ya Rabbî, Xwedê Erhemerrahîmîn, Xwedê Kerîm e, Xwedê Rebbil Alemîn didê me re, Xwedê Rebbil Alemîn gunê me re of dike, Xwedê Rebbil Alemîn ciyê me dike cenetê ê me cenetê ke vê hîsab ehl sebr, Xwedê sebr kê bi me dê û we dê jî û ummeta Muhemmedî sallallahu aleyh sellem muxteser min ji we re hewl da yanî ji vir heta siba ez ji we re ser sebr hewl dim ji ayet û ji hedîsê pêxember Muhemmed sallallahu aleyh sellem xelas nabe. Paşê nate ebeden welakin bi ixtîsar ji we re hewl da, min ji we re hewl da. Xwedê Rebbil Alemîn sebir kir me dê bi we dê jî û ummeto Muhammed gîdê sallallahu teala aleyhi ve sellem ji vîr mekin muşarekê bikin vê fîdyo belo bikin robtê qenot belo bikin bilo qenotê me mezin bibe wekî berê millet jê fêde bibînin înşaellah. Ve subhaneke Allahumma ve bihamdike ve la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu ve ileyke eneb ve enne Muhammeden abdike ve resulike sallallahu aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.